Ev dem û hemû demê we xweş be temaşevanên Rojava TV bi bernameyeke taybet em li pêşberî we ne. Geşedan û bûyer zû û girîng li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê û li Sûriyeyê bi giştî pêş dikevin. Ji peymana ku di navbera Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî û Serokê Desthilata Şamê Ehmed Şer'e de hat îmzekirin, her wiha ragihandina danazana destûrî heta ku bigihêje peymana ku Meclisa Giştî ya Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bi hikûmeta Şamê re îmze kir, her wiha vegera koçberên ku niha herêmên dagirkirîn wekî koçberên Efrîn, Serêkaniyê û Girê Spî, her wiha Yekîtiya Kurdî-Kurdî an jî ava lidarxistina Kongreya Kurdî-Kurdî gihiştiye ku derê em ê van mijaran bi endamê Desteya Hevserokatiya PYD'ê Rêzdar Salih Muslim re nîqaş bikim. Rêzdar Salih tu bi xêr hatî, em gelek spas ji bo vê derfetê jî. Em ji wê yekê de dest pê bikin ku piştî îmzekirina peymana di navbera Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî û Serokê Desthilata Şamê Ehmed Şer'e de hat îmzekirin, herêm niha ber ku derê ve diçe? Berê gişkî silav û rêz ji bo we, ji bo temaşevanên we gişkî. Berê her tiştî ez dixwazim gelê me gişkî pîroz bikim. Gelê me Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Gelek cejn ser me re derbas bûn, gî ketine ji ku pev de. Newrozê bigire, cejna rojiyê bigire, cejnê Ekîto bigire, çend rojî dîn cejna Çarşembê Sor. Yanî pêkhatiyên me gişkî cejnan re derbas dibin. Ew jî cihê kêfxweşî ye ku her kes pîroz dike. Ez jî gelê me gişkî pîroz dikim. Niha van meselana gelek nîqaş li ser dibin. Yanî çi bû çi nebû em ku de darina ku de têne. Ji ber wê wî bi tevayî ez dikim vê bibêjim. Niha em ji destpêka têkoşînê me de hetanî li îro me tim digot em parçeyek ji Sûriyê ne. Civakê Sûrî, tevnê Sûrî ku çi ye em jî parçeyek jê ne û me dixwest bi rê û rêbazan ku em kanibin xwe jî biparêzin û qasî ku kanibin Sûriyê jî biparêzin. Di nêrînê me de yanî vaya ji 2011 de xuya bû siyasetê me û awê me. Em li alî desthilatdariyê nesekiniyan ji ber me berê pê re têkoşîn dikir. Em li alî rikbera nesekiniyan ji ber ku rikberan jî me fêm kir ku çi ne yanî va tiştê wan û kuna îro derketî holê gişkî dibînin. Ji ber wî awî me ew têkoşînê xwe ji alîkî de me xwe parast ji alîkî de jî kê ku xwest çareserî bigere yan jî hewldanê me ji hev di qut nebûn. Yanî dema ku rejîm hebû me hero diçû li derî wan dixist. Werin ev ê meselê çareser bikin. Me navên navênkar jî didîn. Werin em vê meselê çareser bikin û navênkaran re me digot me li hevdu bînin. Yanî tim me aştî dixwest ji ber em di wê bawerê de ne ku meseleya aştî û lihevkirinê li hundir Sûrî ji bo berjewendiyê gişkiyan e. Hem pêkhatiyên me, hem kurdê xwe, erebê xwe, gelê Sûrî gişkî ye. Em ji vê şaş nebûn. Te dî rejîmê û berê warên û heta nirê îro jî em vî uslûbî dimeşînin. Hem bawerê me bi me tê, bi parastinê rewa tê û hem jî nîqaşê me hana ku li desthilatdaran re dibe. Yanî dibe kî ku li Şamê be dibe em pê re rûnin. Em pê re hevpeymana jî çêbikin. Î ku li ser rê şaşê be jî em qasî kanin dixwazin vegerîne ser rê rast. Ew dibe ji her kesî re zelal be û pêvajoyê me heta niha jî di vê çerçoveyê de ye. Wek ku hûn zanin ser ew e tabî li ser hevpeymanê ku hûn dibêjin çi dibe çi nabe. Rejîma berê me çiqas li dêrî xist navênkarê me Rûs nêzikî wan bûn me Rûs kirine meselê ji 2012 de ku me lev dibînê bi ser neket. Ê va rejîmê ku niha hatî tevî em nas dikin, em gişkê nas dikin. Em şerê wan jî me dê û me bev re şer jî kiriye û em hev du jî nas dikin ew jî me xweşik nas dikin. Lê tevî vîya wî deryak vebû ji bo ku Merîkan ve bi hev re tişt ne gav ne bavêje ji bo berjewendî Sûriyê. Hevpeymanê hana ku tu dibêjî birêz Mezlûm Ebdî û çû bi Colanî re rûniştin îmze kirin di vê çerçoveyê de pêk hat. Wê çaxe me yanî me rabû çi got me got vaye pêvajoyeke dîrokî ye. Gaveke dîrokî hate avîtin. Li ser çi esasî? Li ser esasî cirkî ku Sûriyê çêbûye yanî rabû serxwebûnê xwe, îstîqlala xwe stand sala 1946 an ji Fransa stand hetanî rê îro kesek bi kurdê bi nasnameyê xwe. Neçûne pê re rûneniştine. Serok çêbûne, serokwezîr çêbûne, serokkomar çêbûne ema vana gişkî bê nasnameyê xwe çêbûne. Rûniştine jî heta cî jî girtine û di nav dewletê de bûne, di her hewî de bûne. Bes wek dewlet pêvajoya yanî pareke ji vê dewletê gelê Kurdî beşdarî vê dewletê kes bi nêvî wan bi desthilatê re rûneniştî. Cara pêşî va dîroka vebû. Yanî berêz Mezlûm Ebdî ku çû bi Colanî re rûnişt û serokatî îmze kir. Colanî kî bû? Serokkomarê Sûriyê bû. Warga hate qebûlkirin ew li Şamê rûdinişt. Mezlûm Ebdî kî bû? Mezlûm Ebdî rêvebirê xweser e ku mafê Kurdan di nêv de ne. Bi wê sifetê rûnişt. Yanî cara pêşî di dîrokê de yek bi navê Kurdan serokkomarê dewletekê re rûdine divê em şirîkê vê dewletê ne. Bi her hawî. Gorî we bendê ku îmze kirî. Em şirîkê vê dewletê ne. Wê jî xwesteka me hana ji berê de dibû. Na rê vebû ji bo xebatekê, ji bo têkoşînê belkî hawe bêne gurtin bes Dîrokê de waya gelekî girîng e. Waya divê hem gelê Sûriyê, gelê me, pêkhateyên me, kurdê me jî vê zanibin. Di dîrokê de cara pêşî dîrokê Sûriyê de em radibine dibine orta şirîkê dewletê me. Bi îmzêkê, bi îmzê Serokkomarê Sûriyê. Dibe ku Serokkomar darê jî lê bes bi vê hevpeymana bimînê. Bê va îmza bimîne kete dîrokê. Îca em girîngiyê dîrokî li ser vî wî dibêjin. Baş e, yanî em werin ser hûrgiliyên vê peymanê. Yanî di nava peymanê de jî daxwaza naskirina mafê Kurdan di nava Sûriyeyê de hat kirin. Gelo di demên pêş de mumkin e ku Sûriyek nenavendî were avakirin û Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê taybetmendiyek xwe hebe di nava Sûriyeyê de? Bere ji xwe ji bere de me tim digot yanî me nav negirî ew e. Ne war qasa pir girîng e ku em bibêjin. Hinek dibên serxwebûn, hinek dibên federalî, hinek dibên xweserî demokratîk. Tim çi ye yanî mesela naverokê xwe çi ye? Naverokê xwe ku va gelî tey li vê dere, kurdê te azad bin, Bêne naskirin, kanin xwe bi rêxistin bikin, kanin têkoşînê bikin, kanin gotinê xwe siyasî bikin. Nav vê hevpeymanê derî li vê vekir. Derî vekir em kirine şirîkê her tiştî. Yani em şirîkê pirlemanê ne, şirîkê destûr in, şirîkê her tiştî ne. Hukimdarê, şirîkê her di hera wî de em şerîk in. Îca dikê cî xwe çawa bigire? Mesela me navek lê dikir me digot hikûmetek yan dewleteke nenavendî. Nenavendî rast e bes o nenavendî teng jî dibe fere jî dibe li ser hevpeymanê te dike çi bikî. Îca mesela gişkî bi nîqaşê dibe, gişkî bi dayînstandinê dibe, gişkî bi diyalogê dibe. Tu dikê rûnê li ser eskerî şorê bikî, li ser aborî şorê bikî, li ser siyasetê şorê bikî, li ser îdara şorê bikî, em dikê bi çoyî vayê gişkî dikeve wa bendana nîqaş ser dibe. Meselen va peymanê ku niha li Helebê çêbûye. Wê destpêka wê ye. Yanî here binêre niha li wê dere li Şêx Mesûd û Eşrefî we peymanê ku çêbûye. Gel sazî hana ku te çêkiriye, ku te civakê ava kiriye, civakê demokratîk. Çi sazî te hene gişkî hikûmetê qebûl kirin. Me vayan ji bîr nakin. Ê didiyan. Ê ku li ser hevpeymanê îmze kirî. Ji alî dîn de kî dibe bira be bes ji alî me de kî ye? Sîstemeke me hevserokatî. Hevserokan îmze kir. Îro digê astekê jin dibe hevseroka kone li mahedake dewlî yan jî di hundir vî welatî de kone îmze bike. Yanî me tiştek ji xwe bernadayî. Saziyê me jî gişkî dimînin. Parastin dibe ku nav tê guhertin, dibe ku zêde dibin, dibe nav dibe xweserîn, dibe nav dibe çi. Ema te mafek stan. Di destpêkê de vaya ye. Yanî ez texmîn dikim tiştê din jî vê gişkî pê re werin. Baş e, yanî niha me behsa wê yekê dikir ku Kurd jî şirîkên Sûriyeyê ne. Lê beriya demekê jî danezana destûrî ya Sûriyeyê hat ragihandin. Di wê danezanê de mafê ne tenê Kurd, mafê tevahî pêkhateyên Sûriyeyê de di wê danezanê de nehatin nivîsandin, nehatin parastin. Hûn vê çawa dibînin? Belê, ji xwe yanî tişt ku Goreyê hevpeymanê bata kirin, divê wê çaxê komîtek çêbe, bo komîte em jî tê de hebin ew jî tê de hebin û pêkhatiyên dî jî. Bi wekî demokratîk rûnana ve tiştana li hev bikirana hetanî hevpeymanê destûrî yanî bangewazî ê destûrî ku çi ye mubadere înîsiyatîvê gerek bi tevayî çêbibe. Lê hîn heta na wana zihniyetê xwe neguherî. Yanî zihniyetê ku em qanûn yeke navendî, navendiyeke eşq û hîn ew ya ne bes e jî heta na xwe ji bin bandorê Tirkiyê dernexistine. Yanî ji xwe ku hevpeyman çêbû, roj sala derbas nebû me dî Tirkiyê wezîrê wan ê karê derva û û ê îstîxbaratan û ê parastinê û nizam çi gişkî êrîşa bine Şamê, dirya li Şamê man. Yanî rabûn pê re ku çi gotin gotin lê hema di encamê wê de me dî va destûra jî derket. Destûra tevî ku komîte berê jî çêkiribûn lê hema Yanî pê ve girêdayî bû bi vê hevpeymanê ve. Ji ber wê ew ne ne bi rizayê me. Yanî we destûra ne bi rizayê me. Waya ne mana xwe ku em ê rabin her tiştî destê xwe lêxin yan ew bikin na. Em ê bimînin em ê nerazîbûnên xwe jî bînine ziman û ji xwe tiştê ku derketî wê jî dî. Beşên civakê Sûrî gişkî jê nerazî bûn. Swêda jê nerazî bû, Elewî jê nerazî bû, em jê nerazî bûn, bajar nerazî bû, partiyê siyasî nerazî bûn. Ê nikarin te tiştek çêkirê tu ji xwe re rûniştiyê te tiştine gotine yan jî te destûrê Tirkiyê fotokopî kirê ji bo serokatî yan tiştekî bi bi ew ê Sûriyê ve nabe yek. Ji xwe me jî daxuyanî derxist wek PYD jî me derxist, wek rêvebirî jî derket, wek QSD jî derket, wek MSD jî derket. Gişkî dibên çi divê va kerasî ku we dirû li me nabe. Vî kerasî divê em ji nava bidirûn. Yanî nayê qebûlkirin. Bêguman yanî hinek hene belkî bi yahû siyasetê nakin. Xwezin her tiştî karin pînê xwe lêxin çekin bê ez qebûl nakim. Ême ne wan ê. Em qebûl nakin a tiştê ku em dibêjin ji destpêkê de jî me gotibû em dîsa jî dibêjin. Çi tiştî ku em bi xwe ne tê de bin, me bi xwe tê de beşdar nebin, nêrînê me nehatibe girtin li ser me nameşe. Li ba destûra jî wiha ye. Baş e, danûstandin we bi hikûmeta Şamê re vekirin ji bo nîqaşkirina danezana destûrî. Helwestên wan li hemberî vê çi bûn? Helwestên we li hemberî vê çi bûn? Yanî danûstandin ji bo danezana destûrî di navbera we û desthilata Şamê de dest pê kir? Ji xwe ewna gişkî divên demkî ye. Yanî çi tiştî divê hikûmeta demkî, seroktî demkî ye, serokwezartî ku çi ye, destûra divê gişkî divên demkî ye. Ê va demkîbûnê wa ti radin Tu dikê pênc salan her tiştî bi kêfî xwe çêbikî tê rê tu hînga bêdemkî ye. Yanî mesele di vir de ye ji divê berxwedanê me li hember vî hovî rabe. Ê berxwedanê ku çêbibe bêguman gel tîne ziman ê dîn tîne astê navnetewî siyaseta rê na rê û rêbazê xwe hene ku tu li hember derkevî. Lê tiştê ji me re girîng ew hevdîtina me hene ku me Bi yanî berêz Mezlûm Ebdî re wî bi Colanî re çêkirî ew heşt bendan e û heta na dimeşin. Ku ew na bimeşin jî ji xwe ti mane ji destûr re namîne. Yanî ji ber va destûrî hanê ku derketî, ê demkî ku derketî her tiştê xwe dijî wê hevpeymanê ye. Em dibêjin ku va hevpeymana direkeve vê wa tiştana gişkî bêne guhertine. Em bi vî hawî lê dinêrin. Ji ji ber wê wî em nabên, em ê pînê xwe lê naxin. Em hewl bidin ku em çêbikin. Yek ji wê jî ji xwe civînek çêbû piştî wê ku ez ney şaş bim dorê nedehrên bere. Berêz Mezlûm Ebdî û hinek edîn bû ê ew bi rûniştin bi hev re ew kirin ku em çawa di destpêkê Nîsanê de yanî va rojana gerek dest bi avakirinê komîtan bibin. Ji ber wê her bendekî komîteyê xwe hene. Ji wê komîtake navendî çêbibe ji ber ji kesên me, ji pêkhateyên me. Va komîteyê navbendî jî navendî jî wê komîte nedîne piçûk hebin ê duyemîn. Ewna jî yek ji bo aborî ye, yek ji bo leşkerî ye, yek ji bo ew ê ve vana giştkirin komîteyê hevbeş in. Ew tiştê ku dibêjin yek ji wana jî yek komîte komîteke pê eleqeyê xwe bi destûr re heye. Yanî ji bo danînê destûr. Ne ne wa destûrî namayî. Destûrekî mayînde wê bibe. Yanî wê di demên pêş de destûrekî nû were nivîsandin di dema Sûriyê de. Bêguman. Yanî wana mesela min da dayê xwe gotê pênc salan. Ez texmîn nakim heta pênc salan va destûrê vî hewî bike ji ber kesî jî razî tune. Baş e, we behsa avakirina komîteyan kir. Piştî ev komîte werin sazkirin û dest bi karê xwe an jî ew xalên ku di peymanê de hatin îmzekirin têkevin pratîkê de. Dê rewşa Bakur Rojhilatê Sûriyeyê çawa be? Yanî dihat gotin ku dê saziyên hikûmetê yan jî saziyên desthilatê jî li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê hebin. Ev yek heta çi astê rast e? Wê gelo saziyên çawa yên desthilatê di nava Bakur Rojhilatê Sûriyeyê de hebin? Yani na tê destpêkê de jî min şîrove kir. Min got mesela em ortaxê vî welatî ne. Ortaxê vî welatî çi pêwîst bê tê bike. Yek ji hevpeymanê wan a tiştê ku li Helebê çêbûyî. Dibe ku ew hevpeymana li cîne din jî dibe. Goreyê pêwîstiyê. Em cîne din jî tu mecbûr î yanî madem ku niha meselen gelek ê me sazî em ê sazî Şamê de jî beşdar bibin. Wezaretin, tiştin dibe em tê de beşdar bibin. Li hember wî wî bi hinekê wan jî li vê derê bibine. Yanî di rêvebirê de, di deriyan de, di ew ê ji ber em ê di nav hev de dane. Îcar bo yek gişkî bê sîxetek jê re were danîne. Yanî em dibê nêvî xwe xweserî, xweserî nerm ku ji her kes kane tê de beşdar be. Ya madem tu dibê ez parçak ji vî welatî me, goreyê wî hawî tê bikî. Tu dibê ez ortax im tê goreyê wî hawî bikî. Yanî meselan siba qapî derê gumrigê vebûn. Min divê maza pê te gişkî ji te bin. Bes ji bo ku Sûriye temsîl dike divê hinek ji merkezê ji tê de hebin. Ê ku tu dikê kê ji xeyrî ê merkezê dikê kê. Heta ew ê wana ku tu dikê jî divê ji bo pêkhatiyên vê derê bin. Mesela Kurd bin, Ereb bin, Suryanî bin, çi bin. Tu dikê gişkî têkê. Bes ji ber ku derî li cem te ye tu dikê hukm bikê. Yanî tiştine gelekî vê hevbeş çêbin. Tu nikanî bibêjî wela vê statuyê me. Lê hema Tiştê ku em garantî dikin çi ye? Tiştên esasî hene ji bo kurdan gerek. Mesela ziman e, çand e, seqafet e, rêxistinkirin e, beşdarbûnê siyasetê, sazîkirinê ê civakê ku bi kêfî xwe bike. Ya mesela niha li cem me komîn hene, ji komînan de Meclisê mehellî hene, meclisê dîn hene. Ê va sîstemê me yê hanê ku heyî vê vaye gişkî wek xwe bimîne. Em vê garantiyê vê dixwazin. Yanî siba rabe bibêje wala te rabê şaredariya xwe te kî bi kêfî xwe kanî tamam bi kêfî xwe tê we dikê hilbijartinê jî derxin. Yan jî herêmeke dike mihafizekî tê ki mihafiz dibêje vir bê bi hilbijartinê were gorey qanûnê me, gorey nêrînê me. Tu nikanî yekî ji Şamê de bişînî va mihafizê filan derê. Em qebûl nakin. Belkî cînetên tu ji xwe re bikî lê em li vê derê em qebûl nakin. Bi ê me ve jî va tişta navê li serî me tenê bimeşe, vê li serî Sûriyê gî bimeşe. Me va hevpeymanê Heleb ku çêbûye, me bi hinekan re deng kir ê hana berê di rejîmê kev de ku digotin ne navbendî ê hana eşk e nizam çi birde wî de divê wela we pir xweş kiriye divê qozikiya me jî kiribû. Yanî mana xwe gaveke li pêş ji bo tevayî Sûriyê dibe. Em di vê armancê de ne. De îro tiştê esasî herî wê bibine. Yanî mesalan devê parastinê re em dev jê bera nadin. Lê hema dibe ku nav bê guhertin. Dibe ku cî bê guhertin. Dibe ku hinek hevbeş çêbibin. Yanî tiştê esasî işte azadî, demokrasî, avakirinê civakê, hetanî meseleyê perwerde, ziman erê na vana Bi xetê sor ne, ji dev jê bera nabin. Wê xweseriyek xwe hebin. Tabii tabii. Em werin ser peymana ku di navbera Meclisa Giştî ya Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û desthilata Şamê jî de hat îmzekirin. Gelo piştî vê îmzekirinê dê rewşa wan her du taxan çawa be? Hêzên ewlekariya hundirîn ya ku niha li wê derê mane wê bi tena xwe parastina wê taxê bikin an jî Yanî wê ew Emn el Am ya girêdayî desthilata Şamê jî derbasî her du taxan bibe. Na niha goreyê hevpeyman e 13 noqte tê de hene, 13 bend tê de hene. Goreyê wa bendana asayîş li wê derê dimîne. Jimarê asayîş goreyê ê ku mayî yan jî YPG ne. YPG ji wê derê derketin asayîş dimîne. Va asayîşa vê bi asayîşê giştî re tensîqê xwe hebe. Va herêmana vê ew lê binere. Yek ji wana gerek e neye ronavê bi xwe neye ew e. Vê ji asayîşê wir re bigire, berpirsiyarê wir bigire, meclisê wir bigire. Bi hev re hevkar in. Ê ê me jî werga. Û di meclis li muhafazayê ku li wê derê be yanî şehredarê ê ew e encûmenê wê ew jî tê de bine. Vê di wir de bine. Yanî li wê derê jî van nemûzeja gişkî tê pê ew kirin, tê pêkanîn. Ji ji ber wê wî parastinê wê dere parastina a gişkî ye. Yanî wê parastina ê dewletê Sûriyê be ne ê ê wê herêmê tenê be. Hema asayîş be hem ji bo parastinê hem ji bo hundirî wê dere yanî hundirî wê Şêx Meqsûd û Eşrefî Baş û derê û derê dîn be. Yanî em di nava naveroka wê peymanê de gelo her du taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê di nava Helebê de dê meclis an jî endamên meclisê wê bikaribin cihê xwe di meclisa giştî ya Helebê de jî bikin di muhafeza Helebê de. Belê belê temsîla her dem vê di meclis muhafeza de hebe. Orga hevpeymanê bendê xwe dibêje. Yanî vê tê de di wir de jî şeriketî yanî wa şerîkatî ana ku me gotî em şerîkê vî welatî ne di wê derê de şerîkê Helebê. Sazî wir jî gişkî têne parastin. Yanî mekteb in, zimanê kurdî ye, mamoste ne. Ku çi ne tu dikê bi taybetmendî te çi ne tiştê ku niha heye gişkî dikê bê parastin. Goreyê wî ew jî tu dikê cî xwe jî bigirê di nê birêveberî gişkî de bigirê. Çi sivîl dibe çi yasayîşê dibe. Baş e, em werin mijarekê din danûstandinên nav dewleta Tirk re. Gelo li ser çi xalan hûn niha danûstandinê dikin bi hevdu re? Niha binêre, em li vê derê Erdogan parçak ji Sûriyê ne û va hevpeymana jî çêbû. Çi barî hanî me yî ku bi Sûriyê re eleqedar e yanî bi dewletê derve re ye divê Şamê re vê bibe. Yanî na meselê va şerî hanî ku divê bi heta niha me sîngî xwe li mala bû me li hember vî şer dikir. Dixwaze bira ji 2018 de li Efrînê dibe, Serîkanê dibe, Girî Sibî dibe. Bes niha ji ber ku em parçak ji dewletê Sûriyê ne hevpeyman navberê me de ye, çi tiştî ku heye bi dewletê ve girêdayê, bi navendê ve girêdayê, bi Şamê ve girêdayê. Yanî Mînake ji te re bibêjim. Mesela niha tiştê ana ku li Sedê Tişrînê dibe yan jî tiştê dîn dibe. Ma ne em dibînin ne Tirk e di nav de ne. Tirkan wê çiqas me şerê xwe kir, me berxwedana xwe kir, me ewa xwe kir ema ji niha û şinda ew dibe li hember Tirkiyeyê derkevin. Ew zanibin ku em xwe diparêzine lê hema pirsgirêka wan e. Meselê Efrînê. Ew vê nîqaş bikin. Dewletê Tirkiyê re wek dewletê Sûriyê yanî pirsgirêka me hana ku herêmî amebû nav bû pirsgirêka dewletê Sûriyê. Meselê Serêkanê, meselê Girê Spî û tiştana gişkî yanî wê ew bi dewletê Sû Tirkiyê re rûnin te dikê derkevê derkevê bimînê bimînê ew vê bikin. Îja heta niha ji ber ku ewna jî têkilî xwe bi Tirkiyê re hene erê na hene cî nedîn hene lê hema ji ber ku Tirkiyê jî Yanî destdirêjiyê xwe kiriye, em bî çi kiriye. Ji alîkî de meselen dixwazin me muxatab bigirin. Yanî naxwazin em li kêlekî dewletê Sûriyê bin. Tim dixwazin bi me re cuda deng bikin. Ji ber wî ew navbênkariya kê ye. An ji bo agirbesê meselen. Agirbesa pêşiyê wexta ku hatî hatine Minbicê û hatine ew. Wê çaxê kî di ortê de bû? Koalîsyona navnetewî di ortê de bû. Tirk jî dîn, ê me jî dîn, ew jî dîn hetanî ku meselê agirbesê ew kirin, ew jî tirkan golê nekir. Anha dîsa hevkarî ne hene. Dibine yanî ê pir ê koalîsyonê navnetewî dixwazin Tirkiyê bi kar kirin bidin yanî pê fehmkirin bidin tu tiştekî ney dirust dikî vegere. Lê hema ji alî qanûnî de ji hêlê resmî de ji nav şinda çi bibe lazim e dirê Şamê re bibe ne dirê me re bibe. Em ji ber ku em kirine hedefe, em kirine şer û belkî êşa me jî na ew hêza xwe tune ne ku li hember Tirkiyê şer bike, em dikine vî tiştî. Ji ber wî ew hêzê navnetewî dikevine navê re. Goreyê ku me bihîstî û goreyê agahî û ragihandinên heta na tiştekî xwe ew nebe yanî negihîştê wê astê ku rabin îlan bikin. Lê hema dayîn standin hene. Yan jî berdewamiya ew kare bere kirî te dî wexta dema min bice. Biryar hate standin ku agirbest çêbibe, ku hêzên leşkerî gişkî ji min bice derkevin, kes tê de tune be. Em tenê yanî asayîşê wê derê, meclisê wê derê wek xwe bimînê. Tirkan gişkî binpê kirin. Gulê nekirin. Îca ew komîte û tişteyana ku çêbûyî ji bo min bi cih ji bo Şehba Herêna agirbestê wê çi niha karê xwe berdewam dikine. Belkî ku kanibin Tirkan hevsorê wan û tişkekî bikişînin bi şinda bisekînin. Ez texmîn dikim di van rojan de goreyî agahî têne gotin yanî goreyî ku em dişopînin van rêyana de gerek bi encamekê. Agirbest were ragihandin. Em hêvî dikin, em nizanin. Baş e, piştî ku agirbest were ragihandin, dê rewşa koçberên Efrîn, Serêkanî û Girê Spî wan çawa be? Vegerek nêzîk heye? İşte meselê agirbestê jî va ye, ne bes mesela agirbest tebî tu şer disekînî. Îcar di pê re jî vê hewldan çêbûne. Meselê Efrînê na divê ev peymana ku li Helebê çêbûyî de hatî zimana. Ew çira hatî zimana? Ser ku korîdor bê vebin ku ekonomi her ne wê dere. Yanî na hebûnê Tirkiyê li vê dere Binpêkirinê zagorê navnetewî ye. Tu radibî dewletekê dagirker dikî. Îcar niha wê çaxê dibe karê dewletê Sûriyê. Bêguman em jî di nav de ne ji ber em jî şirîk in. Tirkiyê re bibêjin kerem ke eskerê xwe şinda bikişîn. Ji bo herêmana gişkî. Ma çeteyên xwe jî şinda bikişîn. Çeteyên ku dikê pê re bimînin. Na ku vayê ku bimînin ji xwe yek ji bendê vana ku mesela hêzên çekdar in ku çê gişkî bi dewletê Sûriyê ve bêne girêdan, bi saziyê dewletê Sûriyê ve bêne girêdan. Ew çaxê va kesên hana ku na li wê derê çete ne yan dikê vir re vê girêdayî bin yan bi Tirkiyê ve girêdayî bin. Tirkî ku derket ew jî vê derkevin. Dikê bi Tirkiyê re herine. Ya kî ku bimîne dikê gula Şamekê wê li cî xwe bimîne. Ku cî xwe ma bi Şamê re ma wê çaxê em karin lev di bikin. Dîsa va meselê koçbera gişkî vegerê. Çi Efrîn dibe, çi Girê Spî dibe, çi Tirbe Spî dibe. Yanî va tiştan ew ew e nêvî wê çi ye Serîkanî. Îcar va tiştana gişkî dibe vegerinekê. Lê ema hêdî hêdî yanî Em naxwazin gişkî tim bi şer be. Ku bi aştî heta rê aştiyê hebin, rê diyalogê hebe em dixwazin bi wî wî vegere. Ji ber ê ku zirarê dibîne em in, ê ku milet diêşe em in, ê ku şehîdan dide em in. Îcar em naxwazin gelekî li ser me biha bisekine. Baş e. Li ser zimanê gelek koçberan, me gelek koçber dîtin. Dibêjin piştî ku çete ji wê derekê derkevin jî ji Herêmên dagirkirî Efrîn, Serêkaniyê, Girê Spî yanî hîn jî tirsek heye bi ware ku bi awayekî ew levegerin wê dekê. Daxwaza asayîşê li wê dekê dikin, asayîşa kurdî, hêzên ewlekariya hundirîn vegera li wê dekê dikin ku bikaribin bi awayekî ew levegerin. Gelo di danûstandinên we de ev yek çawa derbasdar e? Bere na ji xwe ber. Yanî em nabêjin ha gelê Efrînê em dîn rê vebê em nikarin wana bişîne wê dere û hîn ew çetane li wê derê ne. Wextê ku herin divê damanat hebin. Divê garantî hebe ku bi bona vegeriyan kesek wan ew neke. Ew ê hana ku li wê dere bere koçberê ku çûne ketine cî gundê Efrînê malê wan e. Wana ji xwe ber bo jî herin malê xwe bixwazin kê şer derkeve. Divê ewna derkevin. Dibe leşkerî Tirkiyê derkeve. Waya gişkî di pê re hêdî hêdî gav bi gav vê bibe. Tevî tiştê ku li Efrînê bibin bêguman li Girê Spî jî û Serîkanê jî vê bibine. Yanî bê asayîş em xelkê xwe re nabin bê bê parastin naşîne wê derê. Em ne ne wergana. Em garantî bikin ku em bi xwe jî karin xwe biparêzin gorî vê wê em ê gelê xwe bişînin. Paşê wê ev danûstandin dirêj bikin? Em nizanin. Hem bi êşa me ve girêdayî, hem jî bi ew ve girêdayî û bi kedê ku navên karê ê koalîsyonê navnetewî ku dikin ew jî hûn. Lê ema bêguman yanî meselan ciyekî bîne Efrînê birîna me ye. Yanî her kî dereng bimîne birînê me nezîf e, xûn cê dar e. Îro divê em vê rokê bere bikin xwesî kam kanin. Baş e, em werin mijara dawî jî ew jî yekîtiya kurdî kurdî ye. Yanî ev demek tê gotin ku dê kongrek kurdî kurdî were li dar xistin. Beriya demekê jî PYD û ENKS'ê bi hevdû re rûniştibûn û ragihandin ku tu pirsgirêk neman di navbera PYD û ENKS'ê de. Gelo ew kongir gihişt ku derê? Li hevkirin li ser çi hat kirin? Belê, rastî ez bi xwe ney di komîteyê de me. Hevalê me di komîteyê de ne. Lê goreyê agadarê ku ji we komîteyê derdikevin ew e. Yanî niha siyaseteke me ye. Meselê hevgirtinê Kurdan, yekbûnê Kurdan, nêzîkbûnê Kurdan. Yanî ne ji niha de, ji 2004an de serhildana Qamişlo de me ji hev de naqetandî. Em tim dixwazin bi hêzek bin, bi hev re bin û hewldanê me jî xuya bû. A hîn bîtir di 2013 de li Hewlêrê bû ku me xwest em gişkî bikin. Partiyê me Kurdî hevpeymana Hewlêrê yek derket, du derket, a Duhokê derket. Lê mixabin tim hinek hene pêxem dikin. Naxwazin bibin ji bin de ew dikin radikin. Îcar va derfetê ku niha hatî dîsa hişt ku Em li ser vê diyalogê bisekinin, yeketî Kurdan û ku em kanibin bi hev re bin. Ê me. Sê hêzê me çêbûn. Yek jî PYD ji xwe partiya kaptanê ye. Hema PNK çêbû, partî PYD jî parçak jî ye. Ew kî ne û partî hana ku di hundir sîstemê de ruxset standî û karê xwe dikin. Ew ji dorê 20 partiyan in çawa ne. Wana gişkî ê PNK ne. Li hemberî din ê ENKS çêbûn. ENKS ku pir bin hindik bin ew jî divê em nizam çend partî ne. Ji wê çawa ku yeketî yanî ê me hana dostê me jî xwestin ku va yeketîya ku Kurdan çêbe ji bo berjewendiyê xwe seyî kir ne ji niha de ji 2011 û 12 de. Tim asteng hebûn. Astengî jî bandorê ê hêzên derve yanî hêzên herêmî erêna nedixwestin ku va yeketîya çêbe yan ji bo berjewendiyê xwe nedî. Astengî derdixistin. Lê di dawiyê de gihîşte astekê em mecbûr bûn yanî em mecbûr bûn bikin. Hevdîtin gelekî çêbûn. ENKS'ê şert kir ku em dixwazin bi PYD re çêbikin, naxwazin bi PNK re çêbikin. Çira ez jî nizam halbûkî 20 partî ne yani. Em mecbûr bûn çira em û PYD em bi hev PYD û wana bi em bi hev re rûniştin me tişt neçêkirin em gihîştine encamekê. Partiyên Medîne ê PNK we çawa ku rûniştin tiştê hana ku me îmze kirî pê re got temam me qebûl kirî lê hema gotina me jî hene em ê temam bikin. Li ser wî hawî ewek çêbû, komîteyek çêbû nêv PYD û PNK de yanî dirêj kirin bi hev re carek du du sê deh caran bi hev re rûniştin li vê derê û derê dî lê negihîştine encamê. Di talê de niha baş bûye dîsa gihîştine ew yanî bi hev re wek em bêjin reşnivîsek hate nivîsandin ji alî ENKS'ê de ji alî PNK'ê de ji alî PYD de her kesî reşnivîsê xwe hebû. Ê ku navên karê dikin vana her sê reşnivîs anîne cem hev de û rabûn gihîştine siyahetekê. Wê siyahetê jî gişkan qebûl kirî. PNK jî qebûl kirî, PYD jî qebûl kirî, ENKS jî qebûl kirî. Dikê wê çawa bikine li bendê konferansekê ji bo partî û şexsiyatê ne bes partiyê siyasî. Şexsiyatê siyasî, sazî hene, sazî di vê herêmê de hene, ê Rojavayê Kurdistanê ne ku vana gişkî rûnin û bi hev re vê hevpeymanê bikin. Ew hevpeymana çi ye? Çi bendê hene ku em ji Sûriyê dixwazin, ji rejîmê Sûriyê dixwazin em bi hev re çawa hereket bikin? Yanî hem danîstandinê Kurdan e bi hev re hem jî dirî Sûriyê de bi rejîmê Sûriyê re. Ku li ser gişkî gotinê wan a bi yek be. Wê konferansê niha hewl dane gerek warê wana çêbibe. Îro yê sibê du sibê ez nizam. Bes hema ez texmîn dikim demeke gelekî nêzik de vê çêbibe. Nêvî vê çê konferans yan jî kongre a Rojavayê Kurdistanê. Konferansa Siyasî a Rojavayê Kurdistanê. Û di hundir wir de jî vê komîteyek jî derkeve. Ê ku bi nêvî Kurdan kone be deng bike, kone be here Şame, kone be ew bike. Niha bo îja em hêvî dikin ku demeke kurt e çêbibe. İnşallah. Endamê Desteya Hevserokatiya PYD'ê Rêzdar Salih Muslim gelek spas li ser van nirxandinan û dayîna derfet. Ser çavan bi xêr hatin. Belê temaşevanên me li vê derê em gihiştin dawiya bernameya xwe. Bibînin şad û bextewar.